li ser gotinên bav û kelan an ku gotinên pêşiyan. Gotinên bav û kelan kihaniyeke ku bi hezaran salayê de herike. Mêjiyên civakan di nav van gotinên bav û kelan de mîna razekî veşartî ye. Hişê mirovahiyê li ser ya qinc û baş bi awayekî tevger dike. Her çi qasî zimanê gotinan werê guhertin jî di wateya xwe de yekin. Li ser rûyê cîhanê gelek netew dijîn. Her netew bi zimanê xwe hişekî hevpar ava dike. Bi taybetî ferhenga nîştîmanî hebûna wî bi tena serê xwe îspat dike. Avakirina şaristaniya jî li ser avakirina ferhenga ye. Heta ferhenga netewekî serdest nebe, ew netew nikarê di meydana hebûnê de xwe biparêze. Lê nîştîmanê ku ferhenga wî qewîn be, bi hesanî li ser rûyê cîhanê winda nabe. Vê armancê min xwest çend gotinên bav û kelan ku min ji devên mirovên derdora xwe bihîstine diyarî ferhengsaziya Kurdî bikim. Ez di wê baweriyê de me ku tiştî hate nivîsandin ji windabûnê xilas dibe. Çi qasî çanda me dewlemend bê ku neyê nivîsandin, roj bi roj yê bihelê û yê ji destê me here. Ev gotin yek bi yek min ji devê kesên li derdora xwe bihîstine û nivîsandine. Bi awayekî siruştî di civakê de li ser mijarek ku dihate axaftin ev gotin dihatin bilêvkirin û min jî di heman demê de ji ber ku ez wa ji bîr nekim dinivîsîn. Bi vî awayî min ev gotinên pêşiyan dane hev. Komkirina van gotinan hêja di navbera salên 2006 û 2011 de çêbû. Bi taybetî li ser van gotinan nera wesiyama. Ji ber vê navgotinên ku min kom kirine demeke dûdirêj girt. Ev gotin cara yekeme ku hatine nivîsîn. Ji ber vê nav taybetmendiya wa heye. Gotinên bav û kelan ji serî heta binî şîretên, tecrûbene, serpêhatîne, hişmendiye, zanebûne, hişerbûne. Li ser hemû mijarên jiyanê gotineke ku hatî gotin heye. Li dîwan û civat û civîn û şevbûhêrka de her dem gotinên pêşiyan roleke serekelê yîzîne. Rewşenbîrê Kurd bi zanebûna gotinên pêşiyan di nav civakê de dibin xwedî rûmet. Bi taybetî ji nepîr û kalepîrên me çanda Kurdî di mêjiyên xwe de dihilênin. Ger nifşên û van gotinan derbasî nivîsandinê nekin, bi mirina wan re ev zanebûna hêja û bêhempa jî dimire. Ji bo çanda mirovahiyê min ev nivîsin, hem ji ber ku rojek were ez nebêjim ka min ji bo çanda xwe çi kir. A rast ev xebat ne tiştekî gelek giran buhaya, lê ya ji destê min hat ev bû. Vê xebat û lekolîna biçûk ez gelek kêfxweş bûm. Ji bona alîkariyê bi taybetî ji dayîka xwe letîfe û kesên ku min ev gotin ji devê wagirtin re gelek spas dikim.